Bismillahirrahmanirrahim. Ey avan alim û melayê ku bi dewleta taxût ve û ne girêdayî ne. Ê îlahiyatê û yê îmam xetîbê, muftî, waiz û mela û muezzin û welhasil. Ez ê pirsekê ji we kim. Gelo hûn karin ji dewletê re bêjin ev di eskeriyê de zilam û pîrek nav hev de ne, eskerê zilam û eskerê pîrek nav hev de ne, ev ya ne caiz e, ne li gorî îslamê ye. Hûn karin vê ji dewletê re bêjin. Yan di emniyetê de di nav polîsa de zilamê polîs û pîrekê polîs hene. Ev ya ne caiz e, heram e. Hûn karin rehet rehet ser televîzyona û di camiya de hûn vê bêjin. Dewletê rexne bikin. Dev ji laîqliq û demokrasiya dewletê berdin yanî. Dev ji sîstemê berdin ama vê tenê. Hûn karin bêjin. Na. Di mekteba de, unîversîta de zilam û pîrek nav hev de ne, agir û benzîn nav hev de. Hûn karin bêjin ev ya dijî îslamê ye. Gelî alima, gelî mala. Hûn nikarin bêjin newno. Lewra hûn e bi wa ve girêdayî ne. Û ey van malayê ku hûn e PKK û HDP ve girêdayî ne. Ê pirsa min ji we re jî ya. Ne got hema ez ê berê xwe bidime malayê dewletê. Ey van alimê ku hûn bi PKK û HDP ve hûn e girêdayî ne. Hûn jî karin ji HDP û PKK re hema vê pirsê tenê bikin, rexne bikin. Bê heram e ku zilam û pîrek nav hevdû de di serê çiyê de bi hev re ne. Di Newroza de zilam û pîrek nav hev de reqs û govendê dikin. Di civînê xwe de, di komelê xwe de zilam û pîrek nav hev de hûn karin vêya bêjin bev heram e. Dev ji laîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya partiyê berde yanî ey alimno. Yanî ji xeynî rexna wê hema vê tiştê biçûk tenê. Yanî dev ji sîstemê berde hûn nikarin bêjin newno. Lewra hevsarê we di destê wan partiya de ye. Yê dewletê jî û yê partiya Kurda jî. Partiya hinek Kurda ne ya hemû Kurda ya. Bila xelet newê fehmê. Û yek ji we jî nikarê bêje lê elhemdulillah ez dikarim bêjim. Lewra ez jî bi yek ji bo partiya ve ne girêdayî ma. Ez ne bi dewlet û partiyê dewletê ve girêdayî ma û ne bi partiya Kurda ve bi HDP û PKK ve girêdayî ma. Ez dikarim ji we hemû re jî hem sîstema we rexne bikim û hem vêya ku hûn zilam û pîreka nav hev de hûn derbas dikin ez wê jî rexne bikim. Ev tev heram e dijî îslamê ye.